Di mijareke din de pêvajoya pêkanîna ezmûnên refên neh û duwazdan yên materyalên Rêveberiya Xweser û rejîma berê ya Sûriyeyê li parêzgeha Hesekê didome. Îro şeşê Hezêranê bernameya ezmûnên refa nihan tenê yên serbest ya materyalê Rêveberiya Xweser dest pê kir. Di heman demê de bernameya ezmûnên refa duwazdan giştî û serbest ya materyalên rejîma berê ya Sûriyeyê pêk hat. Ezmûnên refa nihan ya Rêveberiya Xweser li şeş navendên li bajarê Qamişlo, Dêrik û Hesekê pêk tê, hejmara xwendekaran jî 1700 xwendekar in. Ezmûnên refa duwazdan a hikûmeta demkî ya Sûriyeyê jî li 50 navendên li bajarê Hesekê, Qamişlo, Serêkaniyê û Şedadê pêk hat û hejmara xwendekaran jî 12,412 xwendekar in. Yên beşa pîşeyî jî 546 xwendekar in. Ji bo ku xwendekar di rewşeke aram de ezmûnên xwe pêk bînin, navendên ku lê ezmûn tên pêşkêşkirin ji aliyê Hêzên Ewlekariya Hundirîn, Asayîş, ve tên parastin. Bînerên hêja îro li bajarê Hesekê ezmûna refa nihan yê azad dest pê kir. Her wiha li kêlek wê ji aliyê parêzgerê Hesekê Nûreddîn Ehmed, her wiha rêveberê asayîşê Siyamend Efrîn li gel komîteyên perwerdê serdana navendên ezmûnan hate kirin. Babeta yekemîn ya van ezmûnan yê refa niha ew jî zanyarî bû. Li vê derê gelek xwendekar bi sedan xwendekar derbasî navendên ezmûnan yê destnîşankirî bû. Ka em ê bi hev re derbasî dibistanê bibin, nêrîna malbetên xwendekaran bigirin û her wiha nêrîna xwendekaran bikirin, ezmûna wan bi çi awayî derbas bû? Silav ji wir, navê min Lava Ferhat Şêx Îsa ye, ez refa niha me. Ezmûna zanyarî û fîzya û kîmya bû. Elhemdulillah sualên wan sehl bû, me baş çêkir û em bi hêvî ne ku ku ezmûnên din jî guwerin bi vê hêsaniyê bînin. Ezmûna dipêr jî ezmûna dîrok e û em bi hêvî ne ku îtîraf bi zimanê me bibe. Bên berdewam bikin ji ber ku zimanê me ne mîrasek tenê ji rabûdiyê de ye belkî ew taca ku çiya ser serê xwe hildide. Navê min Êlwan e, ezmûna me îro zanyarî bû. Em dixwazin em serkeftî bin ku keda me yî 12 13 sala bi çîkê neçe û em dixwazin ku em serkeftî bin, em serê dê û bavê xwe bilind bikin û di ezmûna me yî bê mayî jî dîrok e, em dixwazin ku em serkeftî bin di hemû madeyê xwe yî bê de. Navê min Lorîn e. Îro ezmûna me nî zanyarî bû. Erê zehmet bû bes me xwendibû gelekî sehl bû. Sibe jî ezmûna me nî a dîrok e û em dixwazin îtîraf bi zimanê me nî kurdî bê kirin. Navê min Îslam e. Îro ez îmtîhanata xwe ez sefa niha me. Ez ji Hesekê me. Îro îmtîhanata me ê ilûm e. Gelkî baş bû.